Lewma dixwazim ji hêjaya Emran Mensûr parêzer û çavdêrê siyasî bipirsim. Ji studyoyê digel min e gelek bi xêr hatî hêjaya Emran bi xêr hatî bi Kurdistanê jî. Pêştir ji Fransa gelek cara bûbûye mêvanê me li ser heman mijarê. Tu çi dibêjî li ser vegerandina yanî van ku ji ber awareyên Iraqî ji kempa Holê ku ev rûke qirar e karwanê sêyem bihête vegerandin? Tiştekî baş e yan na? Divê nerînek nû bê dîtin ji bo van penabera. Helbet divê melefê penabera bê guhertin û bê ev 10 sal bêtir jî ev melef hatî weke yanî ji bîr kirin bi rastî jî. Kê tê munezemat bes xwarinê didin wan, bes alî wan dikin hew. Lê weke helekî ji bingehî cezrî nakin ji wan re bi derkere. Muna yanî muxeyema Holê ev emrî bêtirî 30 salî ye. Ev muxeyemê Holê çêbûye. Ji 10 sala bir de ev xelketinê û hûn zanin bê çiqêsî DAIŞ gelekî xeter e. Muxeyemê Holê destê pîrekê DAIŞ de ye ne destê zilamayê DAIŞ de ye. Ew pîrek îdare dikin van zaroka û van kuştina çê dibin li holê weke munezemat ji me re dibêjin jî gelek caran wexta me ro exbarê wan dinere ev zarok bûn wek qumbelakê yanî heta duwelê Ewropî jî nekaro bînin. Lê wexta ge Iraqê bixwaze van zaroka vegerîne kesê Iraqî vegerîne ev ya heqekî ekîd Iraqî ye ge vegerin bes divê ev kes bên cezakirin tiştê kirine. Bê dadge bi cih kirina wan li kempa Cidee Dihête çi watayê ku DAIŞ bihêz bûye dîsa li Iraqê? Em dibînin yanî êrîşê DAIŞ heye timî roj bi roj li ser pêşmerga jî heye û ev ya jî nerînekî nû çêbûye ana xwîna DAIŞ dîsa tê vegerandin gi DAIŞ vegere dîsa xurt bibe li mentiqê. Gelek xelk baz din ji muxeyemê û DAIŞ tenê zanibê wan di bikû de bi perê gidin weke dibêjin belkî 16,000 euro jî didin heta ku wan derdixin ji hundirê van kampa de û wan dibin dixin cîna de heta di welê Ewropî jî nizan bê dirin kû de. Ev karê gidibe ana dixwazin dewleta DAIŞ nivir vegerînin divê hayê me ji me hebe ji viyayî de ji ber lo em timî dibêjin divê dadgehek enternasyonalî çêbibe zû bi zû Bi alîkariya van dewleta weke çilo tehalufek çêkirin ji bo DAIŞ bixin gerek yanî ev jî dadgehek çêbibe enternasyonalî gikaribin van kesê DAIŞî dadgeh bikin û ceza bikin tiştê kirine heta ana. Ev tawanên heneyên ku çêdibin rojane kuştin û tawanên cûr bi cûr çima çêdibin? Jixwe pasawan hene ev e xemsariya kê ye? Divê em nas bikin muxeyem ne hebs e ne sicn e yanî muxeyem e vekiriye xelk derbas dibin dirû tên tehrîb tê çê dibe telîfon derbas dibin DAIŞ kontaktekê dikî ji derin dûr diriya weke eyî beşer diriya înternetê de weke WhatsApp bi çi be DAIŞ hîn xelayê wê hene hîn perê wê hene hîn li derve hene çi li erda Sûrî çi li erda Iraqê û çi li derve jî yanî hene êk dema wan dikin bi vê fikra ava muteterif gi pera ji war diçînin ev ke ev karê dûr wexta gidigên hundirê van muxeyemata Emrê din wana gi van xelka bikujin. Îcbarî wek em dibînin yanî tên derbandin yanî carek dê me melefek xwend melefekî gelekî sirrî bû jî gi zaroka ji hundirê muxeyemê derdixin dibin sehra a Iraqê bi a Sûrî bi wan deribîn wan vedigirîn hundirê muxeyem çilo gi xelkê bikujin. Evana giş hîn dibin haliyên û ev divê em nas dîsa dibêjim muxeyem ne sicnek yanî ev ya muxeyemeke xelk derbasî û derbe. Niyetek heye ji aliyê welatên Ewropî ve ku xwe vedizîtin ji vegerandina DAIŞ'iyên li kempa Hûlê ku xelkê wan e ji welatên wan hatine. Herî dawî Komîsyona Yekêtiya Ewropa gotiye ku em ê bi pareyan alîkariya van bikin û vana tevlî civakê bikin. Ev revandin nîne ji berpirsyariyeke mezin, zengeke metirsîdar nîne li ser Sûriye û Iraqê di siberojê de. Ewropî ji 2016 de dest pê kirine cinsiya wan dikişînin ji bo kes venegere yanî kesê Ewropî hebin li vir gelek ji wan ana bûne bê cinsî tevgê êk ji bo wan şek ketine belkî hatine kuştin jî li vê erda Sûrî û Iraqê lê nema cinsî ji wan kişandin li wir di nerînek yasayî de yanî ji bo venegerin dimîne bes zarokê wan yanî zarokê wan jî nerînek weke Mirovatî lê dinerin, însanî lê dinerin bê ev zarok ti gunehê wan tune di vî şerî de, gerek vegerin têkevin medresa de bideribin. Lê ev pîrekê DAIŞ'î dîsa ez dibêjim evana kes in efkar in nexweş di serê wan de ne, didin van zaroka jî û zaroke çi dixe serê wî di pêr dimîne. Evana ev a nayê xetera mezin ev e. Ewropî ji van ditirsin ge ev pîrek. Ji ber lo ti helekî cezrî tune di mentiqê de. Yanî heta gi mihela DAIŞ'î jî em girê din bi rejîma Sûrî re û tiştê çêbûyî li Sûriyê de em nekarin wan girê din ji ber ku muşkîla DAIŞ muşkîla ke xusûsiyeta wê heye gerek mualeca ke li ser heme aliya bê kirin ne bes li aliyê eskerî yanî heta ana mujtemeyê diwelî bingehî ku helekî eskerî tenê ji war daniye wexta dewleta wan xist û qesif kir û ew kuştin lê aliyê din berdewam nekir piştî wêna wê çi bibe. Ji ber lo DAIŞ em dibînin ro bi ro vedigere û em dibînin jî serheda Kurdistanê vekişînde. Karwanê sêyemê van koçberên Iraqî ji Kempa Holê dihête vegerandin ji bo Kempa Cid'e li parêzgeha Neynewa bê zemîne xweşkirin, bê amadekirin, bê dadgeh, bê lêpirsîn. Ev e ne metirsî ye li ser Iraqê bi giştî Herêma Kurdistanê? Tirsîk pir mezin ev e. Ev ya mesûliya hikûmeta a merkezî a Iraqê ye gi van DAIŞ'e wexta gitîne li ser mesûliya xwe. Em dibînin Ewropî çilo ji wan tirsin. Wexta ku vegerin erda Iraqê ya yê vegerin dadgehekê, hepsekê, çê nav vegerin muxeyemekê bên danîn weke kesên ku derbas dibin û derdikevin bi azadî. Divê têkevin hepsekê de vana kontrol bibin ji aliyê hemikî. Ji ber ku ev zarokê bi war û ev pîrekê bi war e vana giş qumbele ne. Karin weke em dibînin çilo şer dikin hicûmî kesin bêguneh dikin ji sîvîla û ji pêşmergê yê Kurdistanê jî ku çilo hero ro em dibînin ku weke diza weke gurab dize yanî bi şevê reş tên û cerîmetê xwe dikin û baz din. Baş e. Çima welatên Ewropî amade nînin vana vegerînin? Welatê Ewropî ne ne nû ne amade ne. Welatê Ewropî ti cezakî xurt heqê vana tune. Û pirrê wan jî divê mirov nerînekê zelal bêjî pirrê wan ê giyan vir bil esl yanî orîjînal ne Ewropî ne. Yanî kesin bajarin din in. Lê Ewropî jî hene. Erê helbet Ewropî hene bes ne giş. Evê evê Ewropî jî evê bil esas Ewropî ne jî ti cezakî xurt li Ewropa tune. Yanî belkî heft sala wan têxin hepsê wan berdin. Evana giş Ewropî ji wan ditirsin. Ewa Elmanya dike dadgehkirina wan bawerim heta niha sê kes havêtine zîndana. Ev karekî çawa ye? Dikare rê veke li hember welatên din jî? Brîtanya jî û Frensa jî dixwest vî karî bike, Elmanya dixwest vî karî bike, Nemsa dixwest vî karî bike. Lê ti cezakî xurt tune li erda Ewropî weke kuştinê weke îdamê li Rojhilata Navîn heye li vir. Ev kesê hanikê jî em giş zanin bê ev kes bê mualece ne, efkarên terorîst serê wan de ne, tên belkî diyê xwe bavê xwe bikujin yanî. Lê ji ber lo evana Ewropî gelkî ji wan ditirsin, bitirsin ki vegerin û kesên sivîl li Ewropa jî bên kuştin. Weke em dibînin yanî hîn ev venegeriyane kesê ki dibin DAIŞî bi seyarê xwe tên pêl miletekî bêguneh dikin di eyda de û cerîmeta çêdikin. Fransa herî zêde vegerandine. Sizayên wan çi bûne li Fransa? Ti Fransa gelek venegerandin. Fransa bes zarok vegerandin û ev zarok jî di bin kontrola polîs de ne. Ro bi ro di bin ku yanî merakizê îctîmaî de ne. Ku wan vegerînin jiyanekî belkî karibin wan vegerînin jiyanekî normal yanî weke çi zarok li Fransa re dibin ku bixwînin, ku herin rewdayê, ku bixwînin yanî dadgehê ê bilind jî de ku ceza wan bibijî ne heq e ji hikûmeta Frensî wan ceza bike. Ji ber ku zarok in yanî evana bes mualeca wan dikin di nerînekî nefsî de, di nerînekî tibî de dikaribin wan bes bihînin ser riya rast. Lê kesê ê mezin DAIŞî hîn venegeriyan li Frensa. Gelek dawe çêbûbûn ku vegerin Frensa venegeriyan. Em zanin yanî wek 2015 cerîmeta çêbû ji çend hebê DAIŞî li cem el Frensa ku cerîmetek em dibînin pir mezin e, bêtirî 123 heb kesê Frensî hat kuştin. Heta ana hîn mehkema wan dadgeha wan ro bi ro çêdibû û bi rê dire. Diyar e Rêveberiya Xweser jî dixwaze xwe ji vana xelas bike. Êdî berdîla wê çi be bi çi hesabekê be ew zêde li ser vê mijarê nasekinin. Ev e heta çi qasî metirsî ye hem li ser yanî simeta wan bi xwe hem jî li ser metirsiyên li ser Rojavayê Kurdistanê bi awayek ji awayan. Rêveberiya Xweser weke qeweta kurdî di mantiqê de dora wê pir mezin hebû ku vê miletî biparêze. Lê wexta ku em dibînin dewletên mezin weke Amerîka, weke Frensa, weke Almanya Ewropî yanî tehalufek mezin heye. Heger nekaribin van kesa kontrol bikin wê çilo îdare karibe wan kontrol bike. Zehmet e pir e li ser îdarê ku wan karibe ku wan kontrol bike û bi nefsil wext jî wan mualece bike. Ewana gerek dadgehek mezin ji war çêbibe. Zarok gerek herin weke merakizê. Behs hebû ku dadgehekê li Rojavayê Kurdistanê bihête danan. Nizam çima sekinî, sedem çi bûn? Zehmet e gelekî. Di bin vê nerîna me de ana em dibînin bê îtîrafek duwelî ji rêveberiya xwe ser re zehmet e gelekî dadgehekê çêke û qanûnekê li ser bitebiqîne. Dadgehekî çê bibe divê weke qewetekê li ser erdê hebe, muteref bi duweliyan. Em zanin rejîma Sûrî geleka destê xwe jê kişandî, ji alîkî dî jî rêveberiya ser hîn îtîrafekî siyasî nestendî, bes qewetek eskerî ye. Ev yanî ev giş yanî melefatin dikevin aliyê hela Sûrî de. Krîza Sûrî wê bigê kû de. Bi ji hemû aliyan rejîma Esed bi xwe jî dibêjîtin em nêzîk in ji çareseriyeke bingehîn bo rewşa Sûriyê. Vaya welatên Erebî û Kendavê jî lê nêzîk dibin. Rêveberiya Xweser jî bi hemû karînên xwe pesna Esed û rejîma wî dike û lê nêzîk dibin. Çima Esed red dike? Sebeb çi ne? Kontrolek pir mezin gereng e ji rêveberiya xweser jî heta karibe bi rejîmê re bidû bistîne. Rejîm weke rovî ye, rejîmê Esed gelek xelk kuştine, em zanin venager seha duwelî. Çilo li ser ragihandinê îlamê dilîze bi nava va filankes vegeriyayê cem e, filankes wilo bûye, ew bi xwe ne rast e. Kesê dire cem rejîmê bazarê dike ji bo bingehîkê ji hela Sûriyê dideyne ti. Kesek neçûyî li cem Sûrî bi sefareta xwe ve nekirî weke dibêjin, kesek diplomasî ve negeriyayî, kesê gidirin cem ziyaretin heşkere dikin bes ji bo bazarin bikin ji bo xatirê ge wê ev girîz wê a Sûriyê bigê kwî de. Cihê Kurdan li ku derê ye di nava vê krîzê yan jî çareseriya siberojê? Belkî em pirsa te biguherin ka Kurd çi kirine ji xwe re heta karibin cihê xwe bibînin di nav vê krîzê de. Kurdê me ji alîkî di yanî çi her du terefê mezin êg em dibînin sereke ne li Kurdistana Sûrî ne li hev in ne giyanê tehelê mufadatê xwe sekinandine feşilî ne di hemû tiştî de gendelî li cem wan pir e. Çi ye sebeba feşela wan yan çi ye? Nerîna min de belkî nerîna wan î teng e. Polîtîka wan ne fire ye. Li xwe dinerin weke partîkê biçûk. Ti bingehiya û berjewendiya Kurdistanê nanerin. Li xwe dinerin weke partî weke eşxas yanî çi bi nav be çi kes be. Biryarên wan ji ku derê ne? Biryarên biryarên wan bi rastî yanî em em karin pirsa te gelekî muhrecê bes ez karim ji te re bêjim. Biryarên wan helbet hinek ji serê wan e lê pirrê wan ji dewletê îqlîmî ne. Tamam. Wê çaxê nagihin hev. Nagên hev ana nagên hev heta ge Ku nagihin hev metirsiyên vê rêveberiya xweser jî ku nemîne li holê nîne. Ev metirsî heye pir jî yanî erê gelek dibêjin rêveberiya ser va bingehîk danî ji gelek tişta re lê em zanin weke em tîmî dibêjin jî qanûna duwelî ew sîlaheke destê me dik em karibin bi cî bînin ji ber lo divê rêveberiya xweser kurde her du teref kurd bibin yek karibin weke rêveberiyek xweser Yeke çêkin karibin bi rejîmê re tefawut bikin, karibin îtîrafek duwelî bîstînin. Lê heta gi bibînin, xwe bibînin wilo wek qewetek eskerî dibin berjewendiyê dewletên din de gi şerê DAIŞ bikin, bê fêdek ji Kurdistanê re bikin, eva ya xesarek pir mezin e ji xortê me re û ji xwîna Kurda re. Gelek spas bo te, te her hebî mêvanê min ê hêja Emran Mensûr, parêzer û çavdêrê siyasî. Te her hebî spas bo hatina hewa.